Silav û rêz. Serokê Amerîkayê Donald Trump îro ragihand ku Îran bi rastî dixwaze rêkeftinekê bike û tekez kir ku ew rêkeftin dê ji bo Amerîka û hevalbendên wê sûdmend be. Trump li ser platforma Truth Social tekez kir ku dê her tişt di dawiyê de çareser bibin. Wî careke din demokrat û rexnegirên xwe yên komarî yên ku li dijî rêkeftinê ne rexne kirin. Trump doh jî gotibû ku Îranê soz daye ku ew ê nede dû çekê navokî û anî ziman ku eger lihevkirin li gorî Amerîkayê nebe, ew ê bi riya bijara leşkerî bi dawî bîne. Sînatorê Komarî yê Wîlayeta Carolina Başûr Lindsey Graham jî piştgiriya xwe ji bo Serok Trump nîşan da û got ku Trump bi rêkeftineke xirab bi Îranê re razî nabe. Fermandariya Navendiya Amerîkayê CENTCOM ragihand ku wan roja Şemî û Yekşemê êrîş birine ser Êranê. Ev êrîş piştî wê yekê hatin ku Êranê droneke Amerîkayê ya MQ-1 li ser avê navnetewî xist xwarê. Li gor daxuyaniyê, firokeyên şerên Amerîkayê wekû bersiv berevaniya ezmaniya Êranê, navendeke kontrolê û du drenên êrîşkar ji nav birin. Ji ber ku wan metirsî li ser keştiyên herêmî çêdikir. CENTCOMê diyar kir ku ti leşkerên Amerîkî birîndar nebûne û soz daye ku ew ê ji bo berevaniya berjewendiyên Amerîkayê li herêmê êrîşên Êranê berdewam bin tevî ku niha agirbest heye. Serokê Fransayê Emmanuel Macron îro Duşemê ragihand ku ew bi telefonê bi Serok Donald Trump re li ser rewşa Rojhilata Navîn axiviye. Macron li ser platforma X'ê got ku wî piştgirî daye hewldanên Serok Trump yên ji bo rêkeftineke bi lez di navbera Amerîka û Êranê de. Macron diyar kir ku ev rêkeftin derfeteke girîng e ji bo avakirina sîstemeke nû ya ewlekariyê ku hemû aliyan bîne cem hev û aramiya herêmê biparêze. Serokê Fransayê her wiha got ku ew amade ne alîkariyê bikin. Wî diyar kir ku wan li gel Brîtanyayê hêzek amade kiriye da ku piştî rêkeftinê ewlekariya derbasbûna keştiyan di Tengava Hormizê de biparêzin. Hêzên Berevaniya Îsraîlê, IDF, îro Duşemê ragihand ku wan sê endamên Hizbullahê li başûrê Libnanê kuştine. IDF'ê got di operasyoneke hêzên Lîwaa Givatî de li bakurê Çemê Lêtanî sê terorîstên ku plana avêtina dronan ber bi hêzên wan ve dikir hatin jinavbirin. Peyvdarê artêşa Îsraîlê ji bo ragihandina Erebî Efîxayê Edruî li ser platforma X'ê bang li rûniştvanên heft gund û bajarokên başûrê Libnanê kir ku wan vala bikin. Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu di daxuyaniyeke hevbeş de li gel Wezîrê Berevaniyê ya yê Îsraîlê Israel Katz got ku wî ferman daye artêşa Îsraîlê ku êrîşî navçeya Dahiye ya Beyrûta paytexta Libnanê bike.